Careke ji bo we temaşevanê hêja ji nava kolanê Rojava dîsa jî em ê li pêşberî we bin. Wekî her heftî jî em ê pirs û diyariyê ku me amade kiriye em ê li nava xelkê Rojava belav bikin. Kam bi hev re bernama xwe bişopîne. Merheba ji te. Ala ser çavan. Tu çawa yî? Sax çawa? Wela ez rewşa min girêdayî rewşa we hûn baş bin em jî baş. Baş elhamdulillah. Baş e. Tu çawa yî? Baş im sax çawa Wela sax bê spas. Em ji qenata Rojava ne. Bernama me Turkê pirsayê. Ez ê niha pirsekê ji we bikim. Bes berî wê ez tiştek bêjim hûn ji xelkê bajar in yan na? Na. Êm ez ji Helebê. Ha tu ji Helebê yî. Tu ji xelkê Helebê yî zimanê te yê kurdî heye? Em zû dil viran bû dora heft sal. Ne? Baş e. Tu jî ji wê de yî yan? Ez ji bajar im. Ji bajar bi xwe yî. Tu zû de li vir ê yan nehatine yan? Ez zû dil vir im. Baş e baş e. Niha ez ê pirsekê ji we bikim. Heger we rast vegerand ez ê diyariyekê bidim we. Çê dibe? Çê dibe adi. Tê hazir be? A. Tê jî hazir be? E. E. Niha me ê pirsê derxin. Pirsa me ev e, kîjan ji van ji van bajaran ne yê rojhilat e, ne yê rojhilat e? Kîjan ji van bajaran yê? Banê, Sinê, Semsûr, Kirmenşah. Yek ji van bajaran ne ê bajarê rojhilat e. Kîjan ji van yê? Dîsa dubare bikim? Navê bajara ev e, Banê, Sinê, Semsûr, Kirmenşah. Semsûr. Tu dibêje Semsûr. Û tu? Kirmenşah. Kirmenşah. Tu bersiva xwe naguherî? Ka ê din çi bû ê din? Banê, Sinê, Semsûr, Kirmenşah. Ewel yek na çi bû? Banê. Tu dibê Banê. Te destpêkê got Semsûr, dûre te hat Banê. Ê te tu wek xwe yî. Tu naguherî. Te got Banê. Dema diguherî. Na ha. Ya dawî yê. Ew dawî. Wellahî te jî şaş got. Em spasiya we dikin ser sohbeta we malê ava. Tu bixwazî tiştekî dawiyê dibêjî? Na hew. Sax bê spas. Tiştekî bêjî? Na. Serkeftin. Sax bê spas. Spas. Merheba ji te re. Çava ehlen wesehlen. Çawa ye? Sax bê. Em dikarin te nas bikin? Navê te bi xêr? Mihemed Baqî Husên. Wey ser çava tu ji xelkê bajar i ne? E. Belê baş e. Merheba ji te xanim. Selam selam mamoste. Tu çawa yî? Sax bim elhamdulillah. Em dikarin te nas bikin navê? Selam selam Silêman Sîdo. Wey ser çava hûn ji xelkê bajar i ne? E ê gunda ye. Belê baş e. Hûn ne ji gundan yê? Belê gundê jin belê din. E. Gundê we yanî nêzîkî bajar e? Nêzîkî bajar e. Ne xweştir e ma ji vê dere? Belê çawa? Gund bêtir bêtir xweştir e. Gund xweştir e çawa çêtir e ma. Xalo tu jî wek wî dibêjî? Em beled in wela em. Ha beled in belê baş e. Niha ez ê pirsekê derxim. Ez ê vê pirsê ji wer bêjim. Heger we bersiva rast vegerand ez ê diyariyekê bidim we. Çê dibe? Çê dibe çima nabe. Tê hazir bi xalo? İnşallah. Baş e. Em ê pirsa xwe bêjin. Tu strana çawa ne helbesta stran? Baş baş. Baş e. Û te? İnşallah. Hûn ê a rast vegerînin e înşallah. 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 Stranek Ey Bilbilê Dilşad. Ev stran te dî heye ne? Te pê bihîstiye. Helbesta kîjan helbestvanî ye? A. Seydayê Cegerxwîn, Seydayê Tîrêj, Ferhad Îçmo ya jî Osman Sebrî? Qey Seydayê Cegerxwîn. Tu dibêje Seydayê Cegerxwîn û tu jî? Walla nizanim. Fikram ser tune. Ez ji te pirsê beîdînim. Ne. Em em vegerin cem mena tu. Ê te got Seydayê Cegerxwîn. Tê naguherê. Na na. Ê wekî din tu tiştek zanê ser stranê yanî? Na na biz zanim a Seydayê Cegerxwînê. Ema tenê te pê bihîstî eno ya Seydayê Cegerxwîn. Te biguherta. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Tu bixwazî tiştek dawiyê dibêjî? Sax be, saeta we xweş be. Em jî gelekî spasiya we dikin. Saeta te xweş be. Ehlen û sehlen ser çav. Malê ava. Merhaba Şen. Ehlen û sehlen ser çava. Tu çawa yî? Sax be elhemdulillah. Em dikarin te nas bikin navê te, tu li ku kar dikî? Ez Ebdulhemîd im ber mihella a munezîfat am. Tu li vir kar dikî? Belê quwet be ji te re dest pê kê. Sax be elhemdulillah. Merhaba ji we re. Ehlê. Tu çawa yî? Baş çawa? Tu çawa yî? Baş im çi halê te? Vallahi jî baş im. Tu çawa yî? Baş e hûn baş bimînin. Hûn jî hatine alîkariyayê bikin yanî? Na. Hatinin. Hûn hatin çi? Wilo. Wilo. Baş e. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Hûn jî karin vegerînin. Eger a rast e vegeran de me yê diyariyekê bidin. Lê hazir be? Ji bê na. Belê. Niha me pirsa xwe bikişînin. Kerem. Pirsa me jî ev e, kîjan ji van bajaran a ne ê bajarê Rojhilat in? Banê, Sinê, Semsûr, Kirmenşah. Kîjan ji wan ne bajarê Rojhilat? Kirmenşah. Dibêje Kirmenşah. He. Di bersiva xwe naguherê? Na. Naguherê. Hûn jî wek wî dibêjin? Na. Çi dibêjin? Dibêje, tu dibêje kîjan bajar? Banê, Sinê, Semsûr, Kirmenşah. Kirmenşah. Dît bê Kirmenşah. Kirmenşah. Wala gişa go Kirmenşah. Mixabin. Em spasiya we dikin ser sohbeta we maliya we. Ser çavan. Wê tiştekî dawiyê dibêjin. Hûn ji ber rast dirên. Em strana nizan. Nizan. Na. Tu? Zanim. Zanê. Ka were bê dera. Ez ê werim ber te. Ka ji min stranekê bêj. Xezalê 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 Gulêkê wek me ne gulê wê ezab e. Em dixerbitî. Tamam saet xweş malê ava. Bînerên me ji xwe hevalekî me li vê dera heyî jî dît me sohbeta xwe kir got ez jî dixwazim bistirêm kam dengî yî jî guhdarî bikin. Te got tu hunermend î ne? Zanî bistirê? Tu çi zanî bistirê? Çi bixwaz. Çi bixwaz. Tamam ka ji me stranekê bij. Serê govendê bese jî te ye Ji ber eşqa te rê li min berze ye Serê govendê bese jî te ye Ji ber eşqa te rê li min berze ye Min dilek heye ew jî bo te ye Nazarê nazê pora xûrşek e Min dilek heye ew jî bo te ye Nazarê nazê pora xûrşek e Keçik ne keça xalet û metê Ji ber caniya wê em çûne dawetê. Keçik ew keça xalet û metê Ji ber caniya wê em çûne dawetê Min dilek heye ew jî bo te ye Nazdarê nazê pora xûrşek e Rista mercanan gerdena xwe ke Tenê bes bo min wan çava reş ke. Rista mercanan gerdena xwe ke Tenê bes bo min wan çava reş ke Min dilek heye ew jî bo te ye Nazarê nazê pora xwe şeke. Wala her bijî ji te re. Dengê te li dinyê be. Te got tu hunermendê navê te çi ye? Raman Hesen Elo. Eywa baş e. Bavê min jî hunermend e. Bavê te jî hunermend e. Bavê te navê çi ye? Hesen Elo. Belê baş e baş e wala. Wala dengê te pir xweş e bi rastî. Niha zimanê bi zimanê kurdî tiştê kevin, hunermendê kevin tu nizanibî? Na. Guhdarî nakim. Guhdarî nak. Tu hunermend î, tu li hunerê berê guhdarî nakî çênabê li hev nakî. Na tiştê ne hem. Na tiştê ne. Belê baş e em spasiya te dikin gelekî malê ava. Sağ be. Merhaba Şter. Serçavê mala sala. Tu çawa yî? Sax be. Em dikarin te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Asim Mihemed Şêx Mûsa ye ji Tilgîşê me. Belê serçava te hatî vê dera karek te heye yan jî? Xwedê em li vir ji xwe îş dikin. Belê baş e quwet be ji te re dest pê kir. Belê vayê te be sax be serçavê. Em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Tûrkê pirsaye. Ev tûrik min re ye me hinek pirsê xwe xistinê û min diyarî jî xistinê. Ez ê pirsekê ji te bikim. A rast te vegerand ez ê diyariyekê bidim. Belê. Kerem ke. A çê dibe kerem. Tu hazir bi jê re? İnşallah. Yanî 100% yan jî? Walla em dê inşallah. İnşallah. Belê. Li gorî xwe tabi. Em ê niha pirsa xwe bikin. Belkî pirsa me zehmet be. Belkî jî. Mere inşallah. Pirsa min jî ev e. Navenda çanda Mezopotamya. Te bi Mezopotamya bihîstî? Belê rast e. Di kîjan salê de hatiye avakirin? 1991, 1996, 1994, 1991. Yek ji wan. 91 ê. Wirde wirde tu naguherî? Na. Wekî de tu çi ser Mezopotamya zan? Zanî li kû derê yî? Xwedê ez gelkî malûmatê min ser tune ye. Na. Ema tu zanî kengî hatiye avakirin? Te got 91 ê. Belkî 96 be. Walla em hezeyê xwe dimînin. Wellahî bersiva te rast bû. Her bijî ji te re. Ji xwe nava yanî navenda çanda Mezopotamya her kes dizane li aliyê Stenbolê ye. Sala 1991 de hatiye avakirin. Di bin rêveberiya rewşenbîrên Kurdan yanî hat sazkirin ji xwe û di 12 çireya pêşîn 2016 ji aliyê dewleta Tirk jî hat girtin li Stenbolê. Em gelekî spasiya te dikin ser sohbeta te. Tê bixwazî tiştekî ji me re dawiyê dibêjî? Na tişt ne. Na saeta we xweş bû pîroz bû. Sağ be spas. Ez ê pirsekê din ji te bikim. Niha êrîşên dewleta Tirk te dî dewleta Tirkî dagirker her tim êrîşî bajarê me dike ne? Vê dawiyê jî kehreba kehreba qut bû, mazot, gaz. Kamil yanî. Ji bo yê em nerînek te bistîn tu çi dibêjî? Wek daxwazek te bi. Ê bi Xwedê em bi hêvî ne ev êrîş ser me vegerin. Te nas kir çawa û miletê me têke bi xweşiyê û wek divê metîqa me amin bibe. Yanî em vî tiştî dixwazin û îstiqrarê dixwazin. Ev ê yanî. Jê vê em tişkî naxwazin yanî. Belê belê. Em gelekî spasiya te dikin. Ev jî diyariya me ye ji bo te. Em bi hêvî dikin dilê te be pîroz be. Sağ be ser çavê me alewsehla. Spas. Merhaba ji te. Ehla û sehla serçava. Tu çawa yê rewşa te? Elhemdulillah berat sax be. Baş bin înşallah hûn her tim baş bin. Înşallah me timî baş bin înşallah. Înşallah. Tu ji xelkê bajarê yan tu niha hatî? Na ji xelkê bajarê. Belê baş e. Ji xelkê bajarê Dirbêsiyê ne? Erê Dirbêsiyê me. Baş e. Bajarê Dirbêsiyê jî jê hatîne. Heta niha hineka bersiva me vegerandî hineka venegerandî. Înşallah înşallah. Ez ê niha pirsekê ji te jî bikim. Eger te rast vegerand ji xwe te dîtin û min sohbeta xwe dikir ne? Te bernama me nas kir. Baş e. Ez ê niha pirsekê ji te jî bikim. A rast te vegerand ez ê diyariyekê bikim. Ya elo sala bik. Çê dibe? Wa çê dibe. İnşallah. Niha me pirsa te derxin. Pirsa me jî ev e. Kîjan ji van bajarana ne ê rojhilat e? Banê, Sinê, Semsûr, Kirmenşah. Banê, Sinê, Ê Xwedê min e ana vana vana li Rojava ja ka navê wan Ne Rojava, Rojhilat, aliyê Îranê. Aliyê Îranê, Banê. Dibêje kîjan ji van bajarana ne ê wê yê yanî. Yek ji van çarana ye, A. Banê, B. Sinê, C. Semsûr, Ç. Jî Kirmenşah. Tu dibêje kîjan? Xwedê belkî ev Tilmenşer çî belkî ne. Kirmanşah. Ez bêm ew ne ji wê de yanî ez wilo wilo teweqeat dikim ha. Texmîn dike. Ez wilo texmîn dikim. Mixabin. Em spasiya te dikin ser zehmeta te. Tu bixwazî dawiyê tiştek ji me re bêjî. Xwedê saeta we xweş be û. A te jî xweş. Em spasiya te dikin. Ehla û sehla ser çav. Merheba ji te re. Merheba ser çavê me ne. Tu çawa yî? Baş e, moraz dît nava pir kêf xweş bûm. Sax bê, gelek spas. Em dikarin te nas bikin yadê, tu ji kû derê yî, tu çi karî dikî? Belê. Ez ji gundê Dora Dirbêsiyê me, gundê me navî Kerbetilî ye. Navê gundê me nexweş e. Û bi Xwedê ez li vê dera me ji xwe re kar kiriye, em nanê sêlê çêdikin û îdara xwe yî rojane pê derbas dikin. Belê yadê, quwet bê ji te re destpêkê, tu ser karê xwe yî, em jî hatin nekî sohbeta xwe bi te re berdewam bikin. Ser çavê me ehl û sehlen. Sax bî yadê spas. Yadê em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Tûrkê Pirsayê. Ev tûrik min re ye. Ez pirsê min tê de hene û xelatê min jî tê de hene. Yadê û ev tûrik berê bi kar tanî. Dibêjin gelkî bi kar tanî. Gelekî gelek karî pê hebû. Me re kar pê. Wek çi yadê mesela? Wek çi te nanê xwe dixistê, te axradê xwe dixistênê. Pê çûn medresa. Berê çenta tune bûn. Giş tûrik bûn davêtin stiyê xwe û pê çûn mekteba. Demê berê pir xweş bûn ya dê aniha. Ka bi berê ne bi ana. Ana derd pir bûn derd. Erê. Rast e wellahî. Xuyayê derdê te jî pir in. Derdê me pir in em ê çilo bikin erê wella. Ya dê niha ez ê pirsekê ji te bipirsim. Heger a rast te vegerand ez ê diyariyekê bidim. Bi ser çavê min ehlê sem çê. Û heger te venegerand tu mecbûr nanê xwe nî destê xwe nî wek ne gotin xweşikî bedew jî dê nanekî bidime eger te rast venegerand. Me pirsa xwe da jî me em ê nan bodin û me neda jî me nan bodin an giş Sağ be spas ez helekat dikim ya de niha em ê pirsa xwe bikin em ê derbasî pirsa xwe bin ez ê pirsa te derxim dest pê ke pirsa me jî ev e. Di nava cejnan de, di nav van cejnan de kîjan ne cejna buharê ye? Cejna Newrozê, cejna sor, a Ekîto yan jî Xaçê? Cejna Newrozê xwe ew cejna buharê ye. Ev ya min giş zanin û vanê din jî ew jî pêk tînin. Ez ên qey cejna Xaçê ye. Tu dibêje cejna Xaçê. Xaçê ye. Ez bêjim. Ne ez êm wê ew bû wella. Ya dê wekî dê tu tiştek ser cejnê nas dike yan na? Bi Xwedê cejn giş cejnê buharê xweş e, cejna an yan Newrozê tê tê. Her kes derdikeve dera. Her kes derdikeve dera û bi Xwedê zivistan jî xweş e yanî zivistan jî qita baran hebe. Bera sar be serma xweş e. Em jî yan dizanin rewşa milet gişî xerab e. Belkî hinek şînkayî çêbibe, belkî mûsim baş be, alem pê hema hebkî wet'ê xwe bicelisînin. Erê wela ya dê. Bersiva te rast bû. Em gelekî spasiya te dikin. Ya dê di dervî vê pirsê zê pirsekê ji te bikim. Niha êrîşên dewleta Tirk tedî li ser herêmê êrîşê xwe dijwar dike. Yanî li cihê me nî xizmetî dixe. Ji bo yê hûn zehmetiya dikişînin heta niha? Wele pir zehmetiyê me hene. Bi Xwedê ji bo karebê ev moldana mazot ne baş xerabe ne. Em di tariyê dimînin. Bes car di yanî em wek xwe ne û em li cihê xwe ne. Em li cihê xwe narin. Yanî bi Xwedê tariyê de bijî me biqedînin û û di tîbûna bê av de bijî me biqedînin. Zor e, pir zor e. Bes em mecbûr in biqedînin. Welatê me yî û axa me yî. Em ê ji kêr bihêlin. Û ez bi hêvî me heçîn min gudarî dikin kişok min bêjin. Bera ji welat dev ji welat bernedin. Welat axa me yî û cihê bav û kalê me em jê dernakevin. Bera heya ez me êrîşê xwe bike. Belê yadê em gelekî spasiya te dikin yadê. Ev jî diyariya me yî ji bo te. Em bi hêvî dikin ku bi dilê te bê spasiya te gelekî dikin. Gelkî spas ser sera ser çava. Ez dixwazim hûn nanê me jî bixwin. Hela bê nanê me xweş ji bo nan û xêt orta me çêbibe. Ser çavê. Spasiya te. Merhaba. Ser çaval û sen git. Çawa ye? Sağ ol, ser çaval û sen. Em dikarin te nas bikin navê te? Navê me Fexrî Ehmed e, ez ji gundê Cernê Reş im. Xelat hatî belê çi? Xwedê em hatin beled tedî ji xwe beled cî em tên xirat ma xirat ji xwe dikirin. Ha yani tu ji gund bi xwe ye. Ha tu ji bajar va min te bi xwe tu hatî çi wala bajar gund xweştir. Bi xwedê ma şer bêjim bajar û gund bûye hemû giş bûye hev. Li vir jî herî heye û li gund jî herî heye. Ji bo heriyê ji xwe heriya we xweş e. Ser çava. Belê sabe spas dikim. Em jî ji qenata Rojava ne. Ser çava. Sabe ser û çavê te nav gulav in. Bernama me Turkê pirsayê. Ev tûrik bi min re ye. Min ev pirsê xwe xistinê. Min diyarî jî xistinê. Ev tûrik dizane ne? Belê çaw ya ma ya tûrasê me Kurdî be. Çaw nas dikin. He? Yani tu giya ser wextê bi kar. Xwedê ez negaşî min bes yani hebû hebû hebû. Xwe niha êmiz bi kar tî. Baş her her bijîşter. Sağ be spas. Ji xwe dindirê wê jî di min pirs xistinê û diyariyê min jî tê heye. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. A rast e vegeran zê diyariyekê. Ê tamam ser çava alû sel. Tê hazir be? Hazir im ser çava. İnşallah. Em ê pirsa te derxin. Pirsa me jî ev e. Kîjan ji van bajarana ne ê rojhilat, ne alî Îranê yanî, ne ê rojhilat e. Banê, Sinê, Semsûr, Kirmenşah. Yani ne ê Ne ê rojhilat. Ne ê rojhilatê. Ka ji min dubare bikî? Banê. Banê. Sinê, Semsûr, Kirmenşah. Çar hev. Çar hev. He. Yek ji vana ne ê rojhilat. Ne ê rojhilat. He. Samsun ki wê berê. Semsûr. He, Samsun he. Semsûr li ku ye? Samsun ew dikeve bakur li ber behra Wanê. Oy ser çava alem sale. Ser çava. Bakur e. Yani Dikeve nava bajarê parêzgeha Adî jê dibêje Adî. Agirî ye. Em spasiya te dikin. Ev jî diyariya me ji bo te. Pîroz be. Wala wa te xelkê xelkê Dirbêsiyê pir zîrek in. Ser çavê me alev salen ya li ser çavê me alev salen. Merhaba ji te. Ser çavar û sere. Tu çawa ye? Sabê xwedî me te xweş te razî û xwedî. Sabê spas. Em dikarin te nas bikin navê te bi xêr di çi karî? Elî Cemîl Hec Elî. Ji vir e? Ez ji vî bajarî me. Belê baş e. Ev jî dikana te ye ne? Dikana min û zarokê min in û lê kar dike ji xwe. Xwedê wan ji te re bihêle û û îşallah bêtir rizqê te jî fire be. Sax be Xwedê ji te razî be elhemdulillah. Em jî ji qenata Rojava ne bernama me Tûrkiyê pirsayê. Ev tûrik mireyî me pirs xistinê. Ez ê pirsekê ji te bikim. Heger a rast te vegerand em ê diyariyekê bidin te. Te a rast venegerand tê çi bidime? Tu dika giş ber te yê. Sax be spas. Em ê niha pirsa xwe derxin. Eger te şaş vegerand te got dikan giş ame dikana te ji te bistîne. Bes cewil de dostê partiyê min te giş ew giş malê min partiyê. Wey ser çavê min belê baş e. Ez ê niha pirsa xwe bêjim. Berxwedana Kobanê tu zane ne? Şerê Kobanê vê dawiyê çend rojan berdewam kir? 130 roj, 134 roj, 137 roj, 124 roj. 136 roj. Çi dibêje? Wer bêje. 137 roj. Heft. 134 roj. 134 devam kir. Te xwe gelkî şaş kir bisekin. Te got me got 130 roj. 134 roj, 137 roj, 124 roj. Te got 134 roj. Tu çi ser berxwedana Kobanê dizan? Dizanê berxwedanek yanî pir mezin bû, her kes bi nav û deng bû. Nav û deng bû. Ebû Leyla bû ew çaxa. Ne? Û hêzên me nî YPG, YPJ tê dikar di wê dera de yanî li ber xwe dan şervanê me. Ji xwe yanî pir mezin bû, şerekî pir mezin bû. 134 rojan berdewam kir. Rast bû. Xalê şehîd ket navî şervan bû. Li wê dera şehîd ket. Li Kobanê şehîd ket. Belê serê we sax be înşallah. Yanî tu dibêje 134 roj. Her bijî ji te re. Bersiva te rast bû. Wekî de tu çi ser nas dizanî di kîjan salê de bû? Di çara de bû. Di hezar û çardan. Çara. Di hezar û çardan. Wellahî em bêjin tu zanî navbera kê û kê de bû ne? Navbeyna me û Tirkî de bû. Çeteyên DAIŞ'ê ew çawa. DAIŞ de bû û ê wekî din jî di nava de bû. Ji xwe yanî çeteyên DAIŞ'ê yanî bi saya dewleta Tirk zaten hene. Belê rast e. Welayî bersiva te rast bû, em gelekî spasiya te dikin. Ji xwe berxwedana Kobanê berxwedanek mezin bû, yanî tê naskirin nava me Kurda de. Hêza me jî hêza me jî xurt bû. Belê hêza me jî ji xwe pir xurt bû, yanî hêzê me nî şervanê me nî YPG, YPJ em gelekî spasiya wan jî dikin. Berî demekê jî salvegera ye. Em ji vir narin jî û ti kesê me ji vir narin jî. Em hebin em ê li vir bin. Em ê heta dawî li vê derê. Em hebin em ê li vir bin. Belê em gelekî spasiya te dikin, destê te sax bê, ev jî diyariya me ji bo te pîroz bê. Tu bixwaz tiştek dawiyê dibêjî? Saxiya te sax bê. Sax bê her hebî. Spas. Merheba ji te. Merheba ser çava gelkî bi xêr alek sal. Sabe spas tu çawa yî tu baş î? Bi Xwedê haliyen em baş in elhamdulillah gore ji me re biqede ni'metê Xwedê Teala me ji vî bêbavî bistirîne. Kî bêbavî dewleta Tirk? Ne hewcî gem navî bêjin yanî navî marûf ji Erdogan pêv kî heye yanî Erdogan Karî wî tune debabey xwe û tarê xwe derxî ser me û me qesf bike me'el esef û ew bi navê dînê îslamê ba dike welakin dînê îslamê ji vî kafirî berî ye. Dînê îslamê dînê mihebetê, dînê îxlasê, dînê biratiyê, dînê wekheviyê ye, dînê Muhammed mihebetê ye. Pêxember gotiye El muslimu exul muslimî la yuslimu we la yuzlimu we men kana fî hacetî exîhî kana Allahu fî hacetî. Yanî ew ne misilman e, ew munafiq oxlî munafiq e. Xwedê Teala dibê innemel munafiqîne fi derekil esfelî mînen nar. Bi Xwedê em dev ji axa xwe bernadin û em ser vê axê ji dayik bûne û em ê ser vê axê jî têkevin bin vê axê em dev ji axa Rojava bernadin. Em ne ji Erdogan ditirsin ne ji bavê Erdogan. Me çavê Erdogan li Kobanê derxist. 134 roja me berxwedanî kir, me Erdogan û hêzê Erdoganî yanî ê DAIŞ giş ew bavê DAIŞ'ê. Ew DAIŞ dixuliqîne, ew hicûmî me dike navê çî Hefsa Hesekê diqesifîne ji bo dîsa DAIŞ jiyan bike yan DAIŞ vegere. Me'elesef ew ji xwe re xewna dibîne, hilma dibîne. Belê em gelekî spasiya te dikin. Ji xwe wek te got jî yanî heta niha jî ava me, mazot jî kêm bûye, kehreba me kêm bûye ne her tiştê me kêm bûye. Yanî li cihên me nî xizmetî cihê me nî yanî ku em tê jiyan dikin. Em pê wê nikarin her kes bê tu pê mazotê kare ana vê sermê me re nikare yanî. Bi Xwedê ez te xwarziya delalî ez te bêjim yanî bav û kalê me berê ne karebe hebû. Ez giyaştime emrê min 65 sal yanî Tê bîra min dirbêsiyê şareek zif jî tê tune bû. Me cîzme dixistine dilsê nigê xwe em diçûn medresê. Yanî karebe tune bû ê gilen pak wî çarne min re hebaya. Yanî wek bijiktora anek em ser şare'a dieliqînin mala digot filan kes lempa wî çarne yî. Me bê mazot jî jiyan kirî û me bê gaz jî jiyan kirî. Na mistehîl e mistehîl e mistehîl e ebeden em dev ji axa xwe berdin. Bera ew ji xwe re di vê xewnê de û vê xeyalê de be. Îja Xwedê Teala Hema em tişkî nabêjin em dibê Allahumma ec'al keydehum fî nehrîhim wek Xwedê Teala heqê em heqiyê dixwazin ka çi dawê li vî miletê feqîr dike yanî ka tu şare'a binê çi dawê li me dike ne av ne karebe ne gaz yanî tiştekî me'elesef yanî em li erdê bikin doşek ji xwe rû ezman bikin li hêf û kevirekî ji kevirê ber kevirê jî bînin bikin bi elîf têxin ber serê xwe em dev ji rojava bernadin. Her bijî ji te re wellahî her bijî dengê te înşallah li dinyê bimîne yanî. Yanî bi rastî gotinê te pir xweş in. Niha em ê dervî vê jî pirsekê ji te bikin. Sax be spas. Ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te rast vegerand ez ê diyariyekê bidim te. Kerem ke. Kerem ke. Hinekî xwe rehet bike pirsê. Na na ez bi rehet im. Belê. Niha em ê pirsa te derxin. Sax be spas. Pirsa me jî ev e. Pincara ku di nav avê de şîn dibe kîjan e? Tolik, mendik yan jî tûzik ya kulîlk. Wala tûzik şîn dibe û tûzik wek yanî tê xwarin jî û ji Ewropa heta Asya Navîn jî ev tûzik şîn dibe. Gor mijê xwarî jî a a navê wê tûzik e û mijê xwarî jî yanî Eynqirdê şîn tê ana Eynqirdê mentîqak. Tabê Amûdê li çemê li çemê Eynqirdê min bi xwe tûzik jê jê derxisî. Tûzikê. Yani tu dibêje tûzik e. Serê 100% tûzik. Wala her bijî ji te. Serê 100% ew e. Em gelekî spasiya te dikin, bersiva te rast bû. Ji xwe cûreyên pincara got tê xwarin wek te got û derman jî jêr heye. Yani hinek dikin derman. Gelek jê dikin derman yani tê xwarin tê xwarin wek wek tolkê wek wek qinêberê wek nizanim çi Dayika me wan tê bîra min carna çê dikirin. Walla her bijî ji te re. Wey destê te sax be. Ev jî diyariya me ji bo te. Pîroz be. Tu bixwazî tiştek dawî dibêjî? Saxiya te bi Xwedê dawiya meselê ez dibêjim yanî Erdogan wek mesela me got wajî ez nifirekê lê dikim û înşeallah ev miletê dora me jî giştik wê bê amîn. Em dibêjin em dibêjin Allahumma ec'al keydehum fî nehrihim. اللهم اجعل كيدهم في نحرهم اللهم انصر الاسلام انصر الاكراد بالاسلام كما نصرت صلاح الدين في حطين ام kar veya bêjin. Destê te sax be. Spas dikim te re be. Merheba ji te re. Merheba serçava sax Tu çawa yî? Sax bî spas ser Em dikarin navê te nas bikin tu ji kîjan bajarî yî? Ez bi xwe ji bajarê Dirbêsiyê min navê min Şervan Badînî. Wey serçavê me. Belê ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Tûrkê pirsa ye. Ev tûrik min rê min pirs xistinê û min diyarî jî xistinê. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Eger te a rast vegerand ez ê diyariyekê bidim. Tamam kerem bike. Em karibin em ê bersiv bidin. Rast. Û tu nikaribi? Em ê bê bersiv bimînin. Em ê jî û temaşevan jî bê bersiv bimînin. Belê niha me pirsekê daxin. Tu helbesta çawa ne? Helbest stran. Yanî hinekî nerînê me ser heye yanî. Kêm zêde em hinekî erê. İnşallah tê nas bik. Belê. Strana Ey Bilbilê Dilşadî. Erê. Tê divê hela were bike vîxan derdê me kurda giran e. Helbesta kîjan helbestvanî ye? Seydayê Cegerxwîn, Seydayê Tîrêj, Ferhad Ecmo, Osman Sebrî. A Seydayê Tîrêj. Bes çi salê gotiye nizanim û Seîd Gabarî ev stran gotî. Erê, Seîd Gabarî gotiye. Erê rast. Tu dibêje helbesta Seydayê Tîrêj. Helbesta Seydayê Tîrêj e. Seîd Gabarî gotî. Çi salê gotî, çi salê hatî nivîsandin ez tam nizanim, ez vê nizanim na. Temam. Yanî tu dibêje Seydayê Tî, tu dizanî Seydayê Tîrêj kîjan bajar e? Yanî tiştê ez zanim gorî temenê xwe tiştê zanim ku Seydayê Tîrêj ji Hesekê ye. Ber ku niha Hesekê jî Seydayê Tîrêj wek dibêje tê naskirin yanî remzekî ji remûzê Hesekê. Gundê Nicîmê jê re dibêje. Ez tam wê nizanim wan tefasîla lê ez zanim Seîd Gabarî jî ji Xirbê Kejê bû ez bawer im. Erê rast. Navê navê wî yê rast dizanî çî bû çi bû navê wî? Na ez vê jî nizanim. Jê re dibêje Naîf. Yanî ber guhê min ketibû Naîf bes min nizanîbû yanî tenê min Seydayê Tîrêj nas dikir. Bersiva te rast e di cihê xwe de ye eyn yanî mamostê mamoste bû helbestvanê Nemir Seydayê Tîrêj di sala 1923an li bajarê Hesekê li gundê girêdayê Hesekê ji dayik bûye. Yanî em min dizanîbû Seydayê Tîrêj nivîsandiye ji me re hatibû gotin bes min nizanîbû çi salê nivîsandî û ji xwe Seîd Gabarî ev stran gotibû. Ez vê zanim. Bersiva te rast bû. Ji xwe di şemiya 23 Adara 2002an jî ji xwe çû ser dilovaniya xwe. Em bêjin serê malbata yê jî sax be û em gelekî spasiya te jî dikin ser sohbeta te. Bersiva te rast bû. Em ê diyariya te jî bidin te. Spas ser serê min ser çavê min. Sax be. Spas ser serê min. Sax be. Spasiya we dikim serkeftin ji bo we dixwazim. Ser serê min. Em spasiya we dikin bînerên me ku heta niha jî we li ber ekranê xwe li me temaşe kir. Li bendî me bin hetanî xelekeke din û pirsên din bimînin di nava xweşiyê de.